Hevserokê berê HDP Silhedîn Demirtaş ragihand ku wî siyaseta aktif berdaye û da zanîn ku wî ji rayedarên HDP re gotiye ew dixwaze bibe namzedê serokkomariyê lê bêyî ku bersiva wî were dayîn daxwaza wî hatiye redkirin. Derbarê daxuyaniyan de HDP amaje kir ku piştî Ertecê rewşek nû derket holê û daxwaza Demirtaş beriya Ertecê bû û ew ji rexneyan re jî vekirîne. Pisporên siyasetê jî balê dikeşin ku divê Kurd daxuyaniyên Demirtaş an jî siyaseta HDP bidin aliyekî û berî her tiştî bibînin ku Tifaqa Millet dijayetiya Kurdan kir û ji sadê dehê dengên Kurdan da aliyekî û nêzîkî wan kesan bûn ku dengên wan ji sadê yeke. Selahattin Demirtaş'ın açıklamaları tabii HDP içerisinde bir tartışmaya işaret ediyor. Xuyaye di nava HDP'de nîqaşk heye. Lê ez dixwazim balê bikişînim ser xalekedin. Di salên dawîn de encamên hilbijartinan di nava Kurdan de ji ser daxuyînên HDP û daxuyînên Demirtaş tên nirxandin. Lê bi biya min ya divê bê nîqaşkirin di ji beriya Tifaqa Millet al hember Kurdan e. Ji sadî dehê dengê Kurdan nedîtin û çûn berê xwedan kesên ji sadî yek deng distînin. Li aliyê din jî kesên ku bi salan li gel Silhedîn Demirtaş kar kirine û siyaset kirine û wî ji nêz ve dinasin dibêjin ji berê de navbera Silhedîn Demirtaş û komek nav HDP'de nîqaş ji xwe hebûn û gelek kesên wek Demirtaş rexne li polîtîkayên şaş kirin jî ji HDP hatibûn dûrxistin. Yekî gava hat ket pêş ji bo Kurdare siyasetê baş anîn ziman ya jî xwest bimeşîne de mutlaka di nav HDP'de hinek insan peşiya wan dikirin. Ay yekemîn mesela Leyla Zana. Yani Leyla Zana çikir bu tişkîlekir ket pêş hinkî tiştê xweşî başî proje anî berwan çikirin nikjê kirin. Yani nikjê mutlaka tasfiye dikirin. Osman dîsa werê Silhedîn jî bi rastî di nav ciwanê Kurda de siyasetmandê Kurda de cîkî ber pir xweş dikire. Partiya Demokratîka Gelan HDP dê heta dehê hezîranê di nav rêxistinên xwe de civînan bike û piştî wê jî dê biryara hilbijartina hevserokatiyê were dayîn ku di vê pêvajoyê de dê Silhedîn Demirtaş çi qasî bi bandor be ew hîn nediyar e û gelo dê hevserokên HDP werin guherîn an ne ew jî di pêvajoyê de dê eşkere bibe. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.